Wexta ku meriv hêrs bibe û meriv hêrsa xwe biqurtîne ka fayda wê çi ye? Em guh bidin Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê li ser be. Divê kesê ku hêrs bû û hêrsa xwe bixwe karibû nefsa xwe mutmeîn bike, rehet bike, Zirarê bide ê qarşiyê xwe, ema ji bo Xwedê hêrsa xwe dixwe û sebir dike, tiştek nabêje. Dibê Xwedê Teala roja qiyametê qelbê wî tije dike emîntînî û îman. Di rîwayetek dinê de dibêje, Xwedê Teala roja qiyametê di nav mexlûqa de gazî wî dike, dibê tu serbest î, tu çiqas ji xwe re hûrul eyna bixwazî em ê bidin te û Xwedê Teala wî daxilî cinetê dike.